Merheba ji we re gelê guhdar û beşdarê min î hêja û delal. Vê sibaha înê ez ê duakê ji we re bixwînim û we bielimênim jî. Ev dua gozê ji we re bixwînim dua rojê îna û yasînê ya. Kitêb halo dibêjî Kenzil Xewas dibe ê Rojê sê yasîna bixwînî, bi taybetî rojê îna sê yasîna bixwînî, ê nizanibî jî kê, ê nizanibî yasîn bixwînî jî, dîsa ber vê duayê bixwînî, bi rastî û bi semîmî, çi ji Xwedê bixwazî, çi ji Xwedê bixwazî, Xwedê Teala wê bidiyê, wê dua wîna qebûl kî. Ew dua jî ev e guhdarên hêja. Subhan ji wî Xwedayî ra ku nefesê didî deyndar a. Subhan ji wî Xwedayî ra ku qehr û ferc û kederê însana ser dirakî. Subhan ji wî Xwedayî ra ku xezînê wî na di navbeyna kaf û nûnê de na. Subhan ji wî Xwedayî ra ku tiştik îrade kir ku bikî ku biba wê bibî. Ya ew Xwedayê ku qehr û kederê îbadê xwe ser dirakî, tu qehr û kederê me hemû xemê me jî kê ser me rakî. Tu ferecekê bidî me, tu derê xêrê li ber me vekî, bi rehm û kerema xwe tu selat we selam barênî li ser başê mexlûqa ku Muhemmed aleyhî selat we selam. Ya Rebbî, hege rizqê min li azmana ya tu peya bikî, hege di erda de tu derxî, heger di behra de tu derxî. Ya Rebbî hege rizqê min dûr bî tu nîzêk bikî, hege nîzêk bikî nîzêk bî tu rehet bikî, heger hindik bî tu gelik bibî, gelik bikî, heke gelik bî tu bereketê bikî ya Rebbî. Tu bereketê bikî. Cemî'ê hal û ehwalê min, tu bereketê li emrê min, li rizqê me, li mala me bikî ya Rebbî. Ya Rebbî tu rizqkî bêguman bidî me. Ya Rebbî rizqkî helal, ferêh, bê te'b, bê ked û bê xwêdan, bê qehr û bê keder tu bidî me. Rizqkî wilo ku mineta kesî li ser me nebî ya Rebbî. Ya Rebbî tu destê me bigerênî ji destê danê, negerînî ji destê standinê ya Rebbî. Ya Rebî tu rizqî bidî me, rizqî bê te'b û bê ket. Tu dua me qebûl bikî, tu red nekî. Ya Rebî em hefza xwe dikin ji te ji di eybiya ji di hetîketiya ya Rebî. Ji feqîrtiyê û ji deyna û ji kenê dijmina ya Rebî. Sibhan ji wî Xwedayî re Go nefes û mohletê didî deydara, Subhan ji wî Xwedayî ra, go qehr û keder û ebdê xwe ser dirakî, Subhan ji wî Xwedayî ra, go gîrtiya ji hepsa xelas dikî, Subhan ji wî Xwedayî ra, go bi her tiştî zanî, Subhan ji wî Xwedayî ra, go ava xweş, ava şîrîn di nav ava şo re derbas dikî û tevlî hevdu nakî. Subhan ji wî Xwedayê ra ku xezînê wî na di navbeyna kaf û nûnê de na. Subhan ji wî Xwedayê ra ku îrade kir tiştekî bikî, wê emir bikî, wê bê biba û wê bî. Subhan ji wî Xwedayê ra ku milk û melekût hemû ê wî na di bin destê wî de na, wê her tişt ji bar ve vegerî. Ya Rebî tu ji hemû kêmasiya dûr î, tu munezih î, tu Rebbê me ya, tu Rebbê îzzetê ya, ew tiştê kafir û muşrik di heqê te de dibêjin tu ji wa tişta ji wa kêmasiya tu dûr î, tu munezeh î ya Rebî. Selameta Xwedê li ser pêxembera bî, hemd û pesn û wesfê xwe ji wî Xwedayê Rebî ku Rebê temamê alema ya, her çiş diçî hilakê, her çiş tune dibî ji te pê de ya Rebî, hukm ê te ya û veger bal te ve ya. Guhdarên hêja, bi zimanê xwe, xwe bielmêne vê duayê, vê duayê ji xwe re bikin, wellahî ê vê duayê bi semîmî Bikî û çi ji Xwedê bixwazî wê Xwedê bidiyê û jî xwe bielmêne vê duayê. Guhdarî bikin, destê xwe deyne ser wê xişka ew ê yeko yeko û ji xwe re binivîsênin û ji xwe re bikine werd vê duayê. De hedê sibaha we înê pîroz bî, bi xêr û xweşî bî, bi aramî û aşîtî bî înşellah. Vê sibaha înê bi hurmet û bereketa vê dua hana ku min xwend hûn çi bixwazin Xwedê bidî we.